Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş pir rengîn e. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş pir rengîn e. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî bibirîne. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî birîne. Derman dike her birîne, ew Xwedê me çiqas şîrîn e, ew Xwedê me çiqas şîrîn e. La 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 dila çima digirîne, êşekê mirinê nemat nabîne. La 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 dila çima digirîne, êşekê mirinê nemat nabîne. Gul û sîsira ji min re dişîne, cihana her demê ji me re dimîne. Gul û sîsira ji min re dişîne, cihana her demê ji me re dimîne. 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 Gelê xwişk û birayê tezkiriye Delal Edlayî we hemû ya re. Pêşiya destpêbûna civîna me ye îro ez dixwazim em bêjin şikir be navê Xwedanê me re. Îro em tov bûne wekî xeberê Xwedê ye pîroz bibên. Xwedan eva mecala îro daye me nava roja îro da jî wekî em bikaribin şikiriyê bine wî ya xeberê wî ye pîroz bibên. Ew xeberê wî ye pîroz pê devê biratiyê vê civînê de îro çi bê gotinê, çi me re bê danesînkirinê, me re dikeve wekî em bi bawerî wan gotinê Xwedan qebûl kin, dilê xwe vekin bona vê xeberê, wekî ev xebera derbazî dilê me be. Kengê dilê me vebe bona xeberê Xwedan, xeberê Xwedan kengê derbazî dilê me bin gelê xwişk û birano. Wê xwe wan tiştana bike çi ku îro me re lazim in. Me re îro çi lazim e? Me re edlayî lazim e. Me re hezkirin lazim e. Me re sebir lazim e. Me re baxşandin lazim e. Wekî em bigihîjine meremê baweriya xwe ku xilasbûna rehê me ye. Xudan diha we hemû ya bike bira Xudan îro guhê bihîstandinê bide me gişka. Guhê bihîstandinê bide civînê, bide cimeta xwe. Ez dixwazim gelî xwişk û biran û wekî em îro guhdariya van gotina bikin û em îro malê xwe dane eva mecal Xwedan daye wekî em ber êkranê xwe niha seqîne lê gotinê Xwedanê xwe dibên. Em îro vekin dilê xwe bona van gotina çika Xwedan îro min re wê çi bêje. Pê çi baweriyê wekî tu hatî îro van gotina bibî tê wî coreyê ji Xwedan bistînî. Dilê min de heye ez dixwazim ji deftera Cihûda xebera bîstî û xebera bîstiyekê bixwînim, deftera Cihûda û serîk tenê ye, ez dixwazim du xebera bixwînim, 20 21. Lê hûn delalno xwe bidine ser avakirina baweriya xwe ye pîroz, bi rehê pîroz dua bikin. Xwe nava wê hezkirina Xwedê ye hindava xwe de xway kin, hîviya rema Xwedê Hîviya rema Xwedanê me Îsa Mesîh bin ku jiyana hetahetayê bide we. Ev xeberana çawa îro vira nivîsar e divêje çawa me xwend, lê hûn delan û xwe bidine ser avakirina baweriya xwe. Ez dixwazim fikrekî bisekinim ser vê gotinê. Got fikrekî bêjim ser vê gotinê. Dibêje lê hûn delalno xwe bidine ser avakirina baweriya xwe. Ez dixwazim pirsekê bêjim ez tevî we em dijirmîş bin. Gelo çi re em îro hatine ber ekranê xwe naga yan civînê xwe dane? Wekî em îro navê Xwedênasiyê didin ser xwe, bawerî ser me ye, me baweriya xwe navê Xwedê aniye, me re îro tiştek lazim e. Wekî em bikin, bicadînin, baweriya xwe ava kin. Bigihîne, bigihîjine meremê baweriya xwe, bigihîjine meremê xwe. Meremê baweriya me ew e, wekî îro em bisînin xilasbûna rehê xwe. Xwedan îro hîn dike û dixwaze bêje vê vê xeberê, Xwe nava wê hezkirina Xwedê ye hindava xwe de xwe ikin. Ew hezkirina ku Xwedan îro me pê hez kir, em xwe hindava wê hezkirinê de xwe ikin, xwe nava wê hezkirinê de xwe ikin. Xwedan mecal daye me. Wekî em binêrin eva ji benda ye ne ji benda ye. Xwedan îro mecal daye te, mecal daye min. Wekî em bikaribin gotinê wî ya pîroz îro xwayî kin nava xwe de. Ew gotinana îro em zanin. Îro ez jî van haş wan gotinê Xwedan heme, tu jî haş wan gotinê Xwedan heyî. Xwedan îro cimata xwe hîn dike, şîret dike û rêya rastiyê re dibe wekî hemû kesê baweriya xwe navê Xwedan tîne û dilê xwe dide xeberê Xwedê û baweriyê xwe yike, bigihîje meremê baweriya xwe xilasbûna rehê xwe bistîne. Tevî Xwedanê xwe bijî heta hetayê. Kengî em dixwînin deftera Xwedan gelê xwişk û biran û deftera Yuhena de ez dixwazim cîkî dime bîra we de deftera Yuhena serê 15 ew cî wekî ez ê niha bixwînim em gijî haş pê hene. Binêrin çi nivîsar e, Îsa çi dibêje. Ez im kola tiriyê ye rast, bavê min jî rezvan e. Her çiqlê min va ku ber nade, ew dibire, lê ew çiqlê ku ber dide, ji çirpî ya paqij dike, wekî hê gelekî ber bide. Hûn îdî paqij in bi wan xeberêd ku min we re gotin. Nav min de bimînin ez jî nav we de. Çawa çiqil xaxa nikare ber bide heger kolê va nemîne, isa jî hûn nikarin Heger min ve nemînin. Ez dixwazim bêjim ey fikrê nav min de bimînin ez jî nava we de. Hûn îdî paqij in bi wê xeberê ku min we re gotin. Paşê jî dibêje nav min de bimînin ez jî nav we de. Gelî xwişk û birayê delal. Ez dixwazim îro bêjim fikrekî wekî em hemû jî îro pê xebera wî, pê xebera Xwedanê xwe, pê xebera Îsa em gijî pîroz in, paqij in. Çimkî min jî te jî me îro baweriya xwe vê gotinê aniye. Şaşiyê te jî hene, şaşiyê min jî hene, şaşiyê me hemûya jî hene. Lê Xwedan îro dibêje, wekî tu paqij î, tu pîroz î, tu temiz î, gune de wan şaşiyê xwe îro wekî şaşiyekê dikî, gunehekî dikî, heye mecala baxşandinê. Têyî gunê xwe ber xwedanê xwe dî rê xwe. Gunekariya xwe didî rê xwe û dibêjî xwedanê xwe wekî ez gunekar im. Heye mecala gune dayînê. Xwedan te temiz dike ji wan hemû guna. Xwedanê te paqij dike. Îro em paqij in pê vê xeberê. Xwedan dixwaze ki em xwe wî bigirin. Lê heye yek yê xirab. Miqabilî rehê benda sekiniye dixwaze wekî rehê benda inda ke gelê xwişk û birano. Cin, mîrê cin yê xirab dixwaze wekî benda bixalifîne, nêta wî ew e wekî benda ji ezmana biqetîne û fikra dişîne, te ev guneh kiriye, te ev şaşî kiriye, te ev nerastî kiriye, înî îdî bona te guneh baxşandin tune, yan çûyîna te ya civînê badiye va ye, yan tê çi rûyî îro ber vê ekranê bisekinî van gotina bibêyî. Eva yê xiraf va fikra zaf hêsa dikare bişîne. Gelê xwişk û birayê delal, lê îro me re çi lazim e? Me re lazim e ki em pê baweriyê miqabilî wan gotina, wan fikrana bisekinin û gazî navê Xwedanê xwe kin. Me baweriya xwe xeberê Xwedê aniye û em bêjin, Me baweriya xwe gotinê Xwedanê xwe aniye, em para wî ne. Em pê wê xebera wî ya pîroz paqij in. Dilê me bona wî ye, em jî tevî wî ne. Navê wî pîroz be. Ew Xwedanê me ye, ew azadçiyê me ye û xayê me ye. Xwedan dixwaze wekî îro em îro hûr û gilyava guhê xwe bine xeberê wî ye pîroz. Civîna me ye îro naga em ê dua bikin. Gazî Xwedanê xwe kin. Biratiya me yê wê xever de îro wan gotina bêje çi ku îro mizgîniyê de nivîsar in. Wê ji mizgîniyê der giliya nehînin min û te re nekin, gelî xwişk û birayê hezkirî. Lê xebera Xwedan îro tê danesînkirinê, tê gotinê wekî em hemû kes xwe rast kin. Pîroz kin û paqij bin bi vê xeberê. Carekê sala 90 çenda bû. Min sa dîtinok dît, xewn bû, dîtinok bû, ne razayê bûm, ne heşyar bûm, min sa wî cureyê xwe da nîşanê min ke carekê ez ser rûla aftê bûm, ji dêrê Eşmiyazînê ez pê aftê dihatime malê. Birakî Xwedêna jî kêleka min rûniştî bû û em gerekî ew rê em bihatana, ew rêva tenê rêk bû gerekî em wê rêva derbas bûna, rê mayîn tune bûn. Wextê em wê rêva gerekî bihatana temamiya wê rêva qilêra wî şeherî gişk û analîzasya wî şeherî ser wê rêva derbas dibû û çiqas merî derbas dibûn, çiqas avto derbas dibûn gişk dibûne qilêr. Ew ku analîzasya ew qilêra wê şeherî gişka diket gi dibûne qilêr û derbas dibûn. Wextê hat dora me gerekî ez derbas pê hafta xwe birakî Xwedê na jî kêleka min em di bira ser rûlê me bira kêleka min em yê derbas bû tev ev û wextê ez derbas bûm ser milê rastê sekinî bû milîse min lê kirine gazî pey me birê kêleka min got goşa min bisekine me dine seknandinê. Ez ser milê rastê sekinî min got çi bûye ew çira ve gazî me kiriye. Rev ve rev hatin nêzîkî me bûn gotine me got bêjin hûn kê ne, kê vira ve derbas dibe, gişk dibe qilêr paşê derbas dibin, merîk tine wekî vira derbas be, ya solê wan temiz derbas bin, ya tekî afta wan nebe qilêr yan afta wan nebe qilêr. Gi qirêj wan dikeve paşê derbas bin. Hûn çi merîn wekî hûn vira ve derbas bû qe qilêrek ne tekî afta we ket. Ne afta we bû qilêr, ne tekê bûne qilêr, ne jî hûn bûne qirêj. Min rîngê gote wana, min got em zarê Xwedê jor in. Min got em zarê Xwedê ne. Gelê xwişk û birano, îro em tevî û em zarê Xwedê ne, em para Xwedê ne. Dinya îro nava guna de, nava xiraviyê de ye û kûr dibe. Ew e êşa vê dinyayê wekî dinya nava guna de û kûr dibe, hê kûrahiyê de diçe nava qilêrê, diçe nava xiraviyê. Lê îro em tevî em zarê Xwedê ne. Xwedan îro me kaşî pêsîra xwe kiriye. Ez tevî we, em îro gelî gudarvan a. Kê van gotina dibê, em îro pîroz in, paqij in pê vê xeberê. Ew xeberê Xwedan îro digihîjne guhê te, îro aliyê te dikeve te ne tu qebûl kî dilê xwe vekî. Em dixwînin temamiya xebera Xwedê de ji destpêbûnê hetanî eyantiyê gelê xwişk û birayê hezkiriye delal. Xwedan îro malê dinê û hebûka dinê ji me naxwaze. Ne ji min dixwaze ne jî ji te. Xwedan dixwaze me re bêje tenê tiştekî, Dilê xwe bînin bine min. Dilê xwe vekin bona min, wekî wî dilê de ez bijîm, jiyana we ya heta hetayê hebe. Zebûra de nivîsar e, Wekî ez birçî bim, ez nayêm navêjme te, heywanê xwe ye gomê bide min, yan tiştekî te yî mayîn ez dixwazim. Temamiya heywanê çolê, heywanê beyanî, heywanê serê çiya, heywanê behrê de çi dîtina çava ye, Xwedan dibêje gi min xweliqandine û gi yê min in. Ez îro hewcî wan tiştana nînim. Ez dixwazim wekî jiyana heta hetayê bime te. Ez dixwazim wekî dilê te ber van gotinên min vebin, wekî ev xeber derbazî dilê we bin, eva Xwedan, gotina Xwedan e gelê xwişk û birayê delal. Bira Xwedan dua we hemûya bike. Baweriya xwe vê gotinê bînin. Em tevî û em zarê Xwedan in. Me baweriya xwe vê gotinê aniye. Pê vê gotinê, pê gotina Xwedanê xwe em pîroz û paqij in navê wî rûmet be. Em bêjin şikir be te re Xwedanê me yî jore. Îro ber ekranê xwe ne. Eva mecala Xwedan daye me wekî em îro malê xwe de ne, ber ekranê xwe ne û dikarin dîsa bê rema Xwedê ye mezin van gotina bibên. Eva mecaleke Xwedan îro daye me xwişk û birano. Bona wê yekê ew cîmixan xebera xwe de çawa nivîsar e Yuhena 15 sisiya de dibêje. Hûn êdî paqij in bi van xeberên ku min we re gotine. Em îro paqij in pê van xeberên îro ku em dibên. Em îro paqij in pê van gotinên ku digihîjine guhê me. Em îro paqij in ew xeber Îsa xaxa ye wekî Îsa dilê me de dijî. Îro dilê me gerekî bona Îsa vekirî be her tim, her wext û her saet. Bila navê wî rûmet be. Em şikiriyê bine wî û em pesnê wî bidin, ne ku tenê vê civînê de, pê emrê xwe, pê jiyana xwe, gelê xwişk û biran em şikiriyê bine navê wî ya gazî navê wî kin her tim, her gav û her saet. Carekê ez ji civîna Zivartnotsê Êşmiyazînê dêrê cem e, civînê vediyariyan dihatime malê û ber xanûtekê sekinî wekî te ketema xanûtekê de Û xwe re xebera Xwedê sa stran devê min de bi stiriya xebera xwe dan pê stran ez sa aftê peye bûm. Stran digot û ketime xanûtê wextê ketime xanûtê xwişkeke me ye xwedênas. Xanû tê da bûraq. Xanû çî bû dirfot, hemû difrot. Û wextê ez pê stranê ketime xanû tê ew ê xwişkê stran tevî min min vegeran tevî min ew strana got. Û min erd nuşa û min silav da xwişkê gote min got bira tu ji ku tê yî? Min got ez ji civînê têm. Got qey civînê de çi hebû? Ela filekî ji min pirsî got hiraşk, nişan, zorûsûn îşkar çikar. Kereme digot nîşan yanê qewat qe çi hebû çi tinebû. Min ji got xwişka min ez nizanim hiraşk, nişan, zorûsûn hebûn yan tinebûn ez nizanim lê hezkirina Xwedê ez toş nizanim wekî hezkirina Xwedê hebû. Zanî gelê xwişk û birayê di hezkiriye delal îro me re hezkirina Xwedê lazim e. Me re lazim e wekî em timê dagirtên pê hezkirina Xwedanê xwe. Em ser vê dinyayê dijîn lê me re hezkirin lazim e. Gumanê inda be, baweriyê kê neyê wê derbas be. Qewatê vê dinyayê wê gişkî derbas bin, hemû pêxembertî û qewatî jî wê inda be ser vê dinyayê. Lê hezkirina Xwedan wê dilê me de bimîne heta hetayê tevî me. Bona wê yekê me re lazim e ku em pê wê hezkirinê bi tijî û dagirtî bin. Min re jî hezkirina Xwedan lazim e, we re jî hezkirina Xwedan lazim e. Bona wê yekê kengî em dixwînin xebera Xwedan. Dibêje deftera Yuhena de li serê sisiya xebera şanzda em ewê xeberê em ezber zanin. Gelek ji me wê xeberê ezber zanin ku nivîsar e dibêje Xwedan aqas dinya hez kir ku hetanî kurê xwe yê tayê tenê da. Ber ve da, ber dinyayê ve da. Wekî her kesê ku baweriya xwe Îsa bîne jiyana wî ya heta hetayê hebe. Paşê dibêje, Xudan kurê xwe neşande dinyayê wekî dîwana dinyayê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Gelê xwişk û birayê delal, wekî dinya pê Îsa xilas be. Xudan kurê xwe şande dinyayê wekî îro dîwana min û te neke. Îro ne roja dîwanê ye gelê xwişk û birano. Îro roja tobebûnê ye, îro roja azayiyê ye, şaşiyê te hene, gunê te hene, neheqiyê te hene, nerastiyê te hene. Tu karî ber Xwedanê xwe çok dî, gazî navê Xwedan kî, dua bikî, baxşandinê ji Xweda bixwazî. Xwedan îro hazir e, min jî te jî bibaxşîne, temiz ke pê vê xebera ku îro em dibên. Bira navê wî pîroz be. Ez şikiriyê dime Xwedan, wekî eva mecaleke Xwedan bona me hazir kiriye, wekî em dikarin gotinê wî bibên. Civîna me îro biratiya me yê xever de vê civînê de me re lazim e ki em guh bine wan gotina. Em xwe nav de bigerin, xwe nav de bivînin îro Xwedan bona min çi dibêje. Em bigerin xwe bivînin nav de gelî xwişk û birano. Ev xeberê îro têne danesînkirinê Xwedan pê devê biratiyê xever dide. Em îro xwe nav de bigerin. Îro Xwedan tu belkî min re çi dixwazî bêjî, çi gotina te heye min re bêje, ez dixwazim qebûl bikim. Ew xebera îro Xwedan te re dibêje dilê te dikeve. Tu bisekine ser wê xeberê, cem xwe binvîse, mal de bifikire, baş xebe, têkeve oda xwe de, di xebera Xwedê veke dane ber xwe, xwe bigere nav de, wekî Xwedan hê te pîroz ke, çimkî em merivê ronayê ne, îro em gerekî roj bi roj ronayî bin, Îro jî em nêzîkî Xweda bûne. Rojekê hatina Xwedan jî em îro nêzîk bûne de, rojekê jî nêzîkî hatina Xwedan bûne em gelê xwişk û biran û. Hatina Xwedan zaf nêzîk e. Ez nikarim bêjim di wekî mihene jî lê dikarim bêjim pê deqe ye, pê sîkûnde ye, deqê xilasiyê de em dijîn. Gelê xwişk û saetê xilasiyê de, deqê xilasiyê de, wedê xilasiyê de ne em. Hatina Xwedan zaf nêzîk e. Carekê min ji devê birakî me min bihîst birakî me yê xwedênas got got xwişkeke xwedênas dîtinok dîtiye û got ew ê nav xewn bû yan dîtinok bû got wisa zaf zelal got ew ê xwişkê rabû gilî kir birakî me yê berpirsyarê civînê bû sala 2000 2000 a wê derbas be sala 2001 dihat sala teze bû em civîna gitovbûyî bûn. Birakî me got ku xwişkeke me xwedênas xewn dîtiye, esa dîtinok dîtiye û got min re gilî kir û got min xewn dît xewnê de got min dît ji ezmana erebek peya peya erdê dibe. Ji ezmana erebe peyê erdê dibe. Min yarî got heft cî ne. Şeş cî rûniştî ne melekê Xwedê ne, Îsa jî kê Îsa jî ortê de rûniştî ye, kêleka Îsa cîk vala. Got wextê ew erebe nêzdîkî dinyayê dibû, got min hêlî şeş cî zanîtin cîk vala ye. Got min got eva çi ecêb e, eva çi ye? Xudan eva cîk çira lê vala ye, eva ciyê kê ye? Got Xwedan xeber da û got wê eva cê bûkê ye. Ez hatime pey bûka xwe. Got Xwedan lê çi re şeş cî zanitin tenê cîk vala ye. 6000 salê derbas bûyî çûn, eva sala heft hezariyê de ye wekî ez ê bêm pey civîna xwe. Gelê xwişk û birayê delal ji dest pê bûna civînê hetanî sala du hezarî derbas bû 6000 sal, em derbasî qurna bîstyekê bûn, derbasî sala heft hezariyê bûn. Naga ev heft sala heft hezariyê de ne em wekî wê xwedanê vê sala heft hezariyê de bê, wê vê salê de bê, wê tîva 2021 bê yan 20 de bê. Em nizanin wekî em tiştekî tenê zanin wekî hatina wî ya zaf nêzîk e. Îro me re tiştek lazim e em dilê xwe hazir kin bona wî. Îro me re ne lazim e em pey polîtîkayê dinêkevin. Îro me re ne lazim e em bifikirin dinyayê de çi diqewime. Xebera Xwedê dibêje gerekî kurê Xwedê bihata ser dinyayê, bihata xaçkirinê û bihata kuştinê û roja sisiya ji nava miriya rabiya. Lê gerekî yekî nemamtiya wî bikira. Nega ne eseyî em bêjin gelo wê kê bikira. Yekî wê nemamtiya wî bikira pê destê yekî gerekî bihata kirinê. Hûdan Cihûda nîbiya wê yekî mayî nemamtiya wî bikira. Lê pê destê Cihûda nemamtiya Îsa hate kirinê, Îsa hate girtinê, hate kuştinê, hate xaçkirinê, lê roja sisiya Îsa ji nava miriya rabû, xebera Xwedê hate sêrî. Naga nava rojê axirî de dinya gihîştî axiriya xwe, xebera Xwedê yo tê sêrî. 2000 sal pêş de Xwedan bona van rojê axiriyê me re gotin, wekî nava van rojê axiriyê de wê ser dinyayê çi biqewime. Û çi wekî em dibînin îro ser dinyayê diqewime, Îsa got hûn serê xwe bilind kin, çavê xwe bilind kin, ezmana binêrin, şikiriyê bine Xwedan şa bin, çimkî xilasbûna rihê we nêzîk dibe. Merivê ku îro hazir, merivê ku îro Xwedan hez dike, meriyê ku îro baweriyê daye, çavê wî hatina Xwedan e û hêviya hatina Xwedan e, wê bêje Xwedan were, ez hêviya te me. Dilê me bira pê wî şa be, em îro bikin, bicadînin dilê xwe ji dinyayê biqetînin gelê xwişk û birano. Dinya îro ne para me ye. Em para Xwedanê xwe Îsa ne, Îsa jî para me ye, navê wî pîroz be. Yê hazir Îsa tê pey wana. Kê ku hazir e Îsa seva wana wê cara dida bê, wekî me îro bibe ezmana, em bigihîjne meremê baweriya xwe ku xilasbûna rehê me ye, navê wî rûmet be. Eva mecaleke gelê xwişk û birano ku Xwedan îro daye me. Niha biratiya me wê dîsa vê cûne gelekî xeber dan. Me re îro tiştek lazim e. Em ê bi çi baweriyê yanê bi çi dilî bikaribin van gotina bibên. Ez dixwazim vê pirsê bêjim, tu bi çi dilî yan bi çi baweriyê dibêyî? Wekî tu seva xwe dibêyî, wekî mînanî merivekî feqîr dibêyî, wekî tu îro mînanî merivekî tî dibêyî, ev xeberê ese karê bine min û te gelê xwişk û birano. Me re lazim e Ew wî cureyê bibên mînanî merivê feqîr, mînanî merivê birçî, mînanî merivê tî, em îro bên van ber van gotina, xwe bine van gotina, guhê xwe vekin bona van gotina. Bira navê Xwedanê me pîroz be, navê wî rûmet be, gelê xwişk û birayê delal. Ez tiştekî zanem, wekî em gijî xebera Xwedê rind zanin. Me re lazim e ke em van temiyê wî ye pîroz xay kin û nav de bijîn. Çimkî ev xeberê pîroz e ku îro gihîştine guhê me, ev xeberan e ku îro emir dine me. Kengî em dixwînin deftera Yuhena bona hezkirinê zaf tişt xeber dide. Di kaxazê di Yuhena de îro zaf tişt bona hezkirinê xeber dide gelî xwişk û birano. Îro me re dikeve tiştek wekî em bikaribin guhê xwe bine xeberê Xwedê, guhê xwe bine bihîstandinê. Ez dixwazim deftera Yuhanayê dida wira nivîsare serîke serê ewlin çi cure nivîsar we xebera pênca de ez dixwazim bixwînim min em bibin çi dibêje. No ez hîvî ji te dikim, xanimê, ez temîke nû te re nanvîsim, lê ya ku berê pêş de li me hebû ku em hemû hevdu hez bikin. Hezkirin ev e ku em li gora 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 temiyê di wî bikin. Temî ew e ya ku we hê berê pêş de bihîstiye wekî hûn hezkirinê de bijîn. Vê cî dibêje, ez temîke nû te re nanvîsim. Lê eva çi temî ye dinivîse? Dibêje lê ya ku berê pêş de li me hebû. Îsa temî da me ya li berê pêş da li me hebû yekî em çi bikin ku em hemû hevdu hez bikin. Îro em zarê Xwedan in ku ew hezkirina wî dilê me de bê xanê, bê kifşê, bê îzbatkirinê wekî em pê hezkirina Xwedan hevdu bikaribin hez bikin. Paşê nivîsar e, Hezkirin ev e ku em li gora temiyê wî bijîn. Temiyê Xwedan xwayî kin. Îro ev gotinê îro digihîjine guhê me Guhê te, em van gotina dibên van temiyana xaykin. Xaykin dilê xwe de û em pey van temiya kevin, pey van temiya bijîn, ewan temiyana nava xwe de xaykin, wekî ev temiyê wî îro emir dikare bide me. Dibêje paşê, temî ew e ya ku we hê berê pêş de bihîstiye, wekî hûn hevdu hez bikin. Wekî hûn hezkirinê de bijîn. Îro gelekî ferz e wekî em bijîn nava hezkirina Xwedan de. Xwedan îro derê dilê me her yekê dixe. Xwedan îro gazî me her yekê dike. Xwedan îro dixwaze wekî em vê xeberê bibên û qahîm bigirin. Ez dixwazim we hemûya teklîf kim wekî em bêne ber Xwedan. Em ê niha dua bikin civîna xwe ya îro derbas kin. Dilê xwe hazir kin bona gotinê Xwedan. Em dilê xwe hazir kin bona bihîstandinê. Stranek tê gotinê gelû xwişk û birano. Em jî tevî wan strana em jî bistirên, pesnê Xwedan bidin, şikiriyê bine wî, razîbûnê bine wî, dilê me xwe vekin bona wî ya wekî ev xeberina îro dilê me de şixula Xwedan bike. Bira navê wî rûmet be. Em dua bikin bona civîna îro, bona xeberê devê biratiyê. Wekî Xwedan rêberiya vê civînê pê rehê xwe yê pîroz bike. Amîn. Bavê me yî ezmana, Xwedanê me yî erd û ezmên. Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz bona vê mecalê, bona civîna me îro wekî eva mecala te daye cimata xwe, daye me hemûya wekî em îro pê zimanê dê, pê zimanê xwe wekî em îro dikarin xeberê te ye pîroz bibên. Şikir be navê te yî pîroz re, Xwedê me yî erd û ezmên. Me gumana xwe daniya ser te, em zarê te ne. Em îro paqij in pê xeberê te ye pîroz. Em îro dilê xwe vedikin tenê bona te, bona xebera te. Dilê me bona dinyayê dada ye. Îro pişta me dinyayê de ye lê berê me te de ye xayiyê min em gazî te dikin û em te dixwazin. Em dixwazin wekî tu bijî dilê me de. Xayiyê min ez tewaqe te dikim. Daha cimata xwe bike. Daha hemû xwişk û bira bike, daha gudarvana bike. Kê îro bawerî de sist e, kê nikare wekî van gotinana bibe, tu aliyê wan bike. Guhê bihîstandinê bide cimata xwe, guhê bihîstandinê bide xwişk û birayê me. Ez tewaqe navê te yê pîroz dikim. Xwedan ez te reca dikim, te vê civînê li nav haziriya xwe, rêberiya vê civînê tu pê reyê xwe yê pîroz bike. Daha biratiyê bike, daha xeberê devê biratiyê bike. Kîjan birayê Xwedayê min ê erd û ezmên civîna îro de wê xeber de, dawê te ser xeberê devê wan be, tu pê rehê xwe yê pîroz rêberiyê bike, pêşîkariyê bike, wekî nava hemû xeberê devê biratiyê de navê te bê rûmetkirinê. Ew xeberê te îro bigihîjne guhê me her kesekî, bigihîjne guhê cimata te, wekî em bikaribin bibin û wan xeberê di dilê xwe de xwey kin, navê te rûmet be, şikir be te re. Bona vê dawê em zav razî ne, şikiriyê dine te, navê te bimbarek û pîroz be, Bav ku Rehê pîroz. Amîn. Ji bo hatina te ti bûme Ji bo hebûna te ti bûme Hêvî dikim rebisa Her tu rêberê min be Ji bo hatina te ti bûme Ji bo hebûna. Ser xwe çim Ji bo hatina te ti bûme Ji bo hebûna te ti bûme Hêvî dikim rebî sal Her tu rêberê min be Ji bo hatina te ti bûme Ji bo hebûna te ti bûme Hêvî dikim rebî sal Her tu rêberê min be. Ez bawer dikim ji te Her dem seroke min be Hakim be dilê min da Ey Xwedayê xweşewîst Ji bo hatina te tî bûme Ji bo hebûna te tî bûme Hêvî dikim rebî sal Her tu rêberê min be Ji bo hatina te tî bûme Ji bo hebûna te tî bûme Hêvî dikim rebî sal Her tu rêberê min be. Dem baş. Xwişk û birayê ezîzî hêjayê delal, hêvîdar rewşa we tevde xweş bê. Xudan Mesîh Îsa we tevde pîroz kê. Îro jî kêm dixwazin li ser pirtûka pîroz Încîlê Xudan Îsa Mesîh ji bo we şîrove bikin û çi wê bê serê vê dinyayê. Kerem kin guhdar bikin. Îsa Mesîh berî ku herê ezmana şagirtiyê xwe re got, Berî ku ez dîs vegerim erdê, wê 40 ser wê erdê çêbiba. Ji Meta, Încîla Meta, ji beşê 24 a sisê heta bi niha ez dixwazim ji we re bidim xwendin. Çaxê Îsa li Çiyayê Zeytûnê rûnişt, şagirtiyên wî bi serê xwe hatin ba wî û jê re gotin, Ji me re bêje, ka ev tişt wê kengî bibin? Çi wê bibin nîşanê hatina te û dawiya dinyayê? Îsa bersiva wan da û ji wan re got, Hey ji xwe hebin ku ti kes we nexapînê. Çimkî gelek wê bi navê min bên û bêjin Mesîh ez im û wê geleka bixapînin. Îro 300 îsan li dinyayê heye dixwe kê Îsa Mesîh e. Dibê ez im Îsa Mesîh. 300 îsan heye. Û em dixwazin dîsa jî ki ji we re bidin famkirin. Ku Xwedan Îsa Mesîh ev gotinê ha gotina ku ji bo wî em fam bikin, ji bo wî em zanin ku Îsa Mesîh gotina wî rast e. Ji peymana kevin û ya nû, em bêjin Tewrat û Încîl, 3000 pêxembertî hatine cihê xwe. Îsa Mesîh dibêje di vir de, Hûn dengê şer û li ser şeran bibihîzin, hey jê hebin û netirsin. Tiştên wiha divê bibin, lê hê dawî nehatiye. Milet wê li hember miletan, padşayî li hember padşayên rabin û wê li cih cihan xela û erdhejan bi çêbibin. Lê ev tiştên ha hemû destpêka birûskî ye. Yanî destpêka şer û nexweşiya dinyayê ev tiştê hay biçûk in jikê ku hûn dibînin bi çavê xwe. Mesîh çi dibêje? Dibê gel wê li gel gela rabin. Padşayî wê dijî padşayiya rabin. Li dinyayê tev de jikê wê nexweşî çêbê, xela wê rabê. Îro em dibînin. Niha em di Ewropa de ne rast e jikê gelê xelkê me hatine Ewropa nexweşî, nebaşiyê di wan astengiyan tiştî de hene. Lê em dibînin ku li Tirkiyeyê, Libnanê wan xelk gelek jikî şepirze bûye. Qîmetê perê wan nemaye. Di vir de gelo çi nîşan e? Ev nîşana destpêkê ku şer yan jikê wê werê destpêka nexweşiyê wê zêde bibê. Şerê li Şingalê, şerê li Rojava Efrînê wan, şerê li Kurdistanê ya Başûr, şerê li Bakur, şerê li Ermêniya wan jî kê berdewam dike. Şerê li Ewropa em dibînin roj bi roj zêde dibe. Em dimînin ku di dêra de, di xaçgeha de serê mirova tê jêkirin. Em dibînin ku li ser Ji derveyî meydanê ku serê mirovê Ewropî tê jêkirin. Ev destpêka şeran û nexweşiyê ye. Bes Îsa Mesîh dibê netirsin, ev destpêka wan a. Hê dawî nehatiya. Dibê wê zêdetir bibê Xwedan Îsa Mesîh dibêje. Belê xwîşk û birê min hêjayê delal. Hûn dibînin ku dinya ber çi ve çî. Em dibînin ku nexweşîna korona çiqa bandora xwe li dinyayê dike û dinya tev de ketiye bin bandora wî û ji tirsa. Em dibînin ku bi roj mirov di vê nexweşîna ha de şepirze û em dibêjin lawaz dibe û dimirin jî kê. Bes Xweda Îsa Mesîh dibêje dibê ev destpêka wan a. Hê temam nebûye. Dibê hê wê zêdetir bibe. Bawer bikin wê roj Rojê din wê bi ser kevin û wê nexweşiya dinyayê wê bêhtir biba. Em dibînin ku li Amerîka ku Trump li dijî Biden ku her du jikê ku şerekî dikin, şerê ne bi em bêjin çekan a, şerê wan em bêjin siyasetvanî û bi gotinê xwe dirabin di hev de. Em dibînin ku çi fikra Biden a, em dibînin ku çi fikra Trump a. Lê fikra min ne ser siyasetvanê dinyayê ye. Em dixwazin bidin famkirin ku çi li dinyayê niha çêdibe. Dinya bandora xwe bandoreke ditînê dinyayê. Îro em dibînin ku dinya wergerhê rengekî din xwe hişk û birêm lê hêjayê delal. Dinya wisa namîne wek fikrê ku hûn difikirin. Hûn herin ku derê jikê hûn rehetî û aştiyê nabînin. Dinyayê de ti dinyayê de hûn çiqasî bigerin jikê aştiya dinyayê nabînin. Dinya gihîşta dawiyê. Dawiya nexweşî û neqenciya xwe. Em dibînin ku Îsa Mesîh got çi got? Got berî ku zerim ev qa tiştên ha wê çêbin, wê zêde bibin, bes ev destpêka tişta ye, wê hê xerabtir jî bibin Îsa Mesîh dibêje. Şagirtên Îsa Mesîh Xwedan digot Tîmoteos, Tîmoteos de do beşê sisê ye, yek heta bi şev. Lê wê bizane ku di rojê dawî de wextên dijwar wê bîn. Çimkî mirov wê bibin xwehêz, perehêz, pezinkar, pozbilind, çîrekar, neguhdarên dê û bavan, nankor û nepak. Bê dilovanî, berhem, buxtankar, çilek, har, neyarên qenciyê. Xayîn, rêkdar, qure û ji Xwedê bêtir ji kêfê hez bikin. Wek şiklê jiyanê xwedayî nîşanê bidin lê wê hêza wî înkar bikin tu xwe ji yên wiha dûr bixe. Em dibînin ku di vir de bi rastî jî kî ev tiştê hatin cihê xwe. Bi rastî jî kî ev tiştê her rû bi rû zêde dibin. Yanê em dibînin ku îro zaro jî kî li dê bava guhdarî nakin. Em dibînin ku mirov li pey malê dinyayê diçê. Perehêz, mirov li pey malê dinyayê dibezê. Bes mirov bawer nake ku rojekê wê bimire rihê xwe bi ku de bibê. Mirov bi rihê xwe nafikirê bes bi malê dinyayê difikirê. Mirov bawer nake ku rojekê wê çavê xwe bigirê wê li vê dinyayê winda bibê. Bes gelo gava tu çavê xwe li vê dê bigirê tu çavê xwe li ku dê vekî? Te ev tiştê hev fikir kiriye xwişk û birê min ê hêjayê delal. Tu dizanî ku rih ti car namirê. Îsa Mesîh di gotina xwe dibêje. Jiyana herheyî Padşaya Xwedê de heye û jiyana agirê dojehê ê cehenemê heye. Ê ku bahwer bike ji min wê xilas bibe heta hetayê. Ê bahwer neke wê winda bibe heta hetayê. Herheyî ji bo mirova tev de heye. Herheyî ji bo hemû ruha heye. Bes herheya ku mirov tê de herê cûde ye. Ê ku însan di vê dinyayê de tobe nekiribê û Îsa Mesîh qebûl nekiribê xilaskarê xwe, her heya cehnemê agirê dojehê ye. Ev ne ku yanî mirovek ez dixwazim te bitirsînim, ev rastiya Xwedê ye. Xwedan dibêje her mirovê ku rehma min qebûl neke ew ê winda bê heta hetayê. Îro wexta ku te Xwedan qebûl neke tê winda bibî. Xwedan Îsa Mesîh ji bo te qurban kir, ji bo gunhê min û te. Ji ber wê ke Îsa Mesîh dibêje, Dibê dawî ev qetiştê hewê zêde bibin. Me xwend, we jî kê hûn karin dîse ji kê guhdarî bikin, hûn fam bikin mirovê dinyayê îro hûn dibînin ku çiqa nexweşî ye. Mirov ser malê dinyayê çi bi serê hev dike? Mala hev dixera dikin. Mirov têr naxwe. Zaro biya dê û bava hew dikin. Nepakiyê dikin, nexweşiyê dikin. Di Ewropa de hemî dere de jî kî eynen ev halê mirova ye. Di meta de di beşê 24 a 12 çi dibêjê? Dibêjê bi zênebûna neheqiyê hezkirina gela wê sar bibê. Çi dibêjê? Bi zêdebûna neheqiyê de Hezkirina gelan wê sar bibê û neheqiya ku li dinyayê niha çê dibê ûn bi xwe dibînin. Çiqa neheqî ser mirova dibê. Ûn dibînin ku serê mirova tê jêkirin. Ûn dibînin ku mirov perçe perçe dikin. Ûn dibînin ku li her derî ev tiştê ya zêde dibê. Ûn dibînin ku li her derî ev tiştê ha karê xwe dikê. Ji ber wê keçikê xwişk û birayê min hêjayî delal, çavê xwe veke tê bi ku verê xwe te ku îro tu bimirî. Û bi rastî jî kêm dibînin ku neheqiya vê dinyayê gelek zêde bûye û dilê mirov sar bûye. Mirov bê hezkirin maye, mirov bê aştî maye. Mirov naxwaze ku jiyanek xwe derbas bike bi xweşikayî. Mirov hiş xwe nake. Bes ev mirovê wisa dikin ê ne başiyê dikin ew hemû çijikê karê tariyê dikin û ber tariyê ve diçin. Ji ber wê keçikê Îsa Mesîh dibêje ev qet tiştê hewê were ser wê dinyayê û neheqiya dinyayê dibînin mirov serî ji ser mirova jê dike ev wek kengî tiştê ha bi çavê xwe dîtiye bes îro em dibînin bi çavê xwe ji berê ve Dê bav û kala geleke tişt mer gotin bes îro me bi çavê xwe ev tiştê he dît. Bes Îsa Mesîh dibêjê berdewam bikê wê ev tiştê he zêde bibê. Ev tiştê he nasekinê. Ev destpêka şerê giran a. Hê mayî ya. We xeberek me kurda dibê ev lê lê hê lê lo ê lo lo mayî ya xwişka min bê hêjayê delal birê min. Ji ber yekê jî kê xwişk û birê min hêjayê delal. Ez dixwazim ku bedim famkirin ji bo çi ev tiştê he wê werê serê min di rûyê vê dinyayê. Mîna dema Nebî Nuh. Îsa Mesîh got mirov di wê demê de dizewicî, dixwar, divexwar, karê xwe dikir. Bes dema Nebî Nuh got ji wan re digot ku gelî mirovê dinyayê, gelê beşer, Xwedan tofanê wê rakî li ser guneh, ji gunehê xwe vegerin. Bes kesî jî bawer nekir. Dibê mirov di bawer nedikir ku ew rojê tofanê werê. Lê heta ku Nebî Nuh ket gemiyê û av tofan rabû û av hat ji baran ji ezmana û ji erdê kaniyê binê behra de teqiyan û rabû ser xwe av. Ji ber yekê jî Îsa Mesîh dê eynen wê dema ku berî gozê mirovê wisa bê. Îro em dibînin ku mirovê dinyayê dibê bêhtirê mirova jî kê dibê Xwedê tune. Gerek hene dibêjin dibê zeviya Xwedê ya. Dibê tebîe Xwedê ya. Dibê gelek hene dibê tebîe dayika me ya. Bes ev hemû emelê destê Xwedê ye. Ev hemû rehma Xwedê ye ji bo me kiriye. Xwedê heme zeviya, heme çirjikê, tebîe hemû ji bo mirova daye, ji bo mirov karê xwe têd bike, bixwe, jê vexwe, lê cih bike, war bike. Ev hemû ji bo mirov daye Xwedê. Xwedê ji bo xizmeta zarokê xwe ev tiştê ha kiriye. Lê. Xweda dibêje xezeba min ser guneha. Piştî ku Îsa Mesîh ev tiştê ha got, wan pê nizanîbû dema ku Nebî Nûh got, gava ku Nebî Nûh ket gemiyê Xweda Mesîh çi bê, wan pê nizanîbû ku ew çi wê çi bibê, heta ku tofan rabû û ew hemû bi xwe re birin. Hatina kurê mirov jî kê wê vî awayî bê. Hingî du mirov wê li nav zeviya bin. Yek wê were hilgirtin yê din wê bimînê. Du jin wê bi destar bihêrin yek wê bê hilgirtin ya din wê bimînê. Loma hişyar bibin. Çimkî hûn nizanin ku xwedanê we kujan rojê wê bê. Dibê du mirov wê karê xwe bikin li ser erdekî ser zeviya bê, li ser destar di pîrek destarê xwe bihêrin. Dibêjê di wê rojê de yekê bahwer bikê yek jê bahwer nakê. Yanî Xweda Mesîh dibêjê di mirovê dinyayê cude ne. Mirov hemû çi karê xwe dike, jiyana xwe derbas dike, bi hevdir jiyan dikin lê mixabîn ne hemû çikê xelas bin. Tek yê ku bahwer bikê wê xelas bibê. Ji ber ku heta mirov newê serê wî, çavê xwe nebînî bahwer jî nakê. Lê xwezka min wî mirovî, Îsa Mesîh dibêje, xwezka min wî mirovî ku bi çavê xwe nebînê û bahwer bikê, padşa wî li ezmana wê pir xelatiyayî bilind bê. Di vir de jî kî tê xuya dikirin ku mirov gelek hatiye xapandin. Hatiye xapandin ku tiştekî fêm nake ji xeyrî dîtina çavan. Lê Xwedê ne li ber çav a. Xweda rast a, ne li ber çav a. Lê Xwedê diaxiva. Xwedê hez dike. Xwedê jiyan a. Xwedê li her derî ya. Danûstandina mirov karê bi Xwedê re dostanî çêbibe. Mîna Îbrahîm Xelîl dostaniya Xwedê dikir. Xwedê bê Xweda Îbrahîm Xelîl re da dostand. Xweda mercî dê destînê. Gelek ji we bêjin bê çawa Xwedê dêwstînê, Xwedê tek pêxember er. Na, ev ne tiştekî rast. Erê Xwedê pêxember er dest pê kir. Bes piştî ku Îsa Mesîh hat, Xwedan rihê pîroz şiyan. Îsa Mesîh çi got? Got ez ê herim û ez ê rihê bavê xwe bişînim. Û ew ê bikeve jiyana we û nê bi Rihê Pîroz bên hilbijartin, Rihê Xwedan. Û her mirovê ji Îsa Mesîh bawer kê Xwedan Rihê xwe yî bidiyê da. Xwedê diyaneta yî tune, Xwedê bê diyanet a. Xwedê diyanetek çênekiriye, mirova diyanet çêkiriye. Ji ber wê ke Îsa Mesîh dibêje, Yuhenna 14 şeş dibê, Ez im rî, ez jiyan, ez rastî me. Kesek nikare were Padişah Bavê min gune nava min re bê. Di vir de dema Nebî Nuh, Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibê çawa îro ku dema Nebî Nuh hat bîra werkirin û xelkê bahwer nekir, dîsa ji kê kesek bahwer gelek jî bahwer nakin ku ez ê werim. Îsa Mesîh dibê ez ê werim, ez niha ji te dipirsim. Tu bahwer dikî ku rojek Îsa Mesîh werê? Xelkê me yê Şingal jî bawer nekir ku rojekê DAIŞ'ê werê. Heger ku zanîbûne DAIŞ'ê werê, wê parastina xwe bikirina. Lê wan ti car bawer nedikir. Lê piştî ku DAIŞ hat, bi çavê xwe dîtin ne wisa ye. Û çi hat serê wan? Mala wan xera bû. Ne wisa ye. Di vir de jî kî Îsa Mesîh dibe roja ku ez werim, wê dinya hingî wê li hev kevî. Xwedan wê bi çav werê dîtin, heme çav li dinyayê wî bibînin. Lê gelek wê bêjin, Bêya kevirno, ya latno li ser me wan xwar, em bimirin em viyê ku ser ewratê em nebînin. Çima? Ji ber ku zanin ku dawiya wan hat. Ji ber ku zanin ku hemû di guneh de ne. Xezeba Xwedê ne li ser te ya. Xezeba Xwedê li ser guneh a. Û hemû çik me hemû çika guneh kiriya. Kesekî me bê guneh tune ye. Heger lê bes em gunê xwe bînin ber Xwedan, Xwedan dilsoz û Xwedan adil e. Xwedan Îsa Mesîh çi bê, dibê her kesê werê ba min ez ê li hemû gunehî bibihorim û ez ê jiyana ebedî bidim wan. Xwedan defre daye û Xwedan rehm kiriye, xwîna xwe jî ji bo me daye Îsa Mesîh. Ji ber wê kişkê em bi wê xwîna yî tên şiştin. Xwîşka min, birê min. Guhê xwe ned xelkê, guhê xwe ned diyaneta, guhê xwe ned fikrê mileta. Dinya ber ber tinebûnê ve çê, dinya va windabûnê ve çê. Bes tu karê îro tu jiyana xwe bidê Îsa Mesîh tu rihê xwe xelas kî. Beden wê her bimirî. Bedena ti kes mirov goştê xwî nikarê herê ezmana pirtûka pîroz Încîl bêjê. Lê rihê te yê bi ku ve herî. Îsa Mesîh dibêje. Heger ku dinya tev de ya te bî, hemiçik malê dinya yê te bî, lê çi fêde heye ku rihê te bikevê cehnemê tu rihê xwe winda bikî. Bi rastî jî kî ev tiştekî cihê xwe de ev gotina Xwedan dîsa. Kesî malê dinyayê bi xwe re nebiriya, lê wê rihê te çi piwerî. Şiyar bibe ji xewê xweha min birê min, berî ku Xwedan Îsa Mesîh werê. Lê ku roja ku bê, tu bahwerviya xwe bitînê, Xweda zorê li te nake tu bahwer bikî. Xwedan vaye dibêje kerem bike, her kesê werê ez ê bidimê de. Lê ê ku newê ew ji kîsî xwe çê. Mecbûr Xwedê jî kê guneh mehkeme bikê. Bavê min got, Xwedan xezaba yî ser guneha. Lê kesî bê guneh jî tune ye mirov. Her kesê guneh kirî ew nikarê padşaya Xwedê derbas bibê. Lê Xwedê jî kê çi dibêjê? Xwedê hefokar e û bextewar e û rehma yî pir bilind e. Dibê her kesê werê gunehê xwe eşkere bikê li ba min, Hefûkirinê bixwazî ez ê wî xilas bikim Îsa Mesîh dibêjê. Dibêjê hemû gunhê te bibexşînim. Ji ber wê jî kê xweha min birê min. Wek min ji te re got. Xelkê me yî Şingal bawer nedikir ku rojekê ku wê DAIŞ werê û mala wan xira bikê. Nebî Nuh jî kê dema wî jî kê kesî bawer nekir ku Xwedan wê tofanê rakê û hemû jî kê tofanê donda bibin. Îsa Mesîh dîsa îro jî kê dibêjê, Dibê ez ê rojekê bêm û her kesê bawer bike ez ê wî xilas bikim. Li benda te ye. Tu bi xwe tu karê soza xwe bidî. Xwedan zorê li te nake. Xwedan dibêje, Werin ba min ê bergiran û westiyayî, Meta, ya yazdeha 28 a. Werin ba min ê bergiran û westiyayî, ez ê rehetiya xwe bidim wan. Eger ku xwediyê xanî zanibê ku bi şev dizek wê werê mala wî, ew ê hişyar bimînê û nehişt nahêlê ku ew ê diz bikevê mala wî. Di vir de jî kê Xweda Mesîh dibêjê, Ji ber vê yekê hûn jî amade bin. Çimkî Kurê Mirov wê di saetekê de bê ku hûn nizanin. Di vir de Mesîh çi dibêjê? Dibê hingî hûn nizanin di kuja rojê de ez ê werim. Hişyar bin. Heger ku mirovekî di mala xwe de bê û zanibê ku di wê şevê de yekî dizî werê mala wî, wê diziyayî bikê, ew mirov di wê şevê narazî. Wê hişyar bimînî, gava ku wê diz hat, Nahêlê ku bikevî xaniyê wî. Û eyne di vir de jî kê tê xuya kirin ku em mirovê dinyayê razayna, di xew de ne, di xewa çi de ne? Di malê dinyayê de, li emelê dinyayê de, li pey pûtperestiyê, li pey diyaneta bi diçin mirov xwe winda kiriye. Bes em hemû çik zanin jî ku îro 3000 diyanet li dinyayê hene, diyanet nikarin me xelas kin. Her kes bê rastî me. Bes em tev de jî kêm dizanin Ku Îsa Mesîh di hemû dinyayê de navê wî bela ye. Çima navê wî? Pirtûka Pîroz Încîl çi dibêje? Dibê xelasî tune ji xeyne di vî navî de, ne li erd û ne li ezman. Gelek tişt hene ku bînin ser ziman. Îsa Mesîh dixwaze ku mirovê me dinyayê tevdejikê bidê zanîn. Çima xwazê me xelas bike? Dema Nebî Nuh dejikê, mirovê dinyayê bawer nekirin ku tofanê werê û hemû çik jikê di nebaweriya xwe de, di nezaniya xwe de hemû çik winda bûn û heta Îro jî kê kesek ji wan hew xelas bû heta heta di agirê dojeyê de ne. Di vir de em dibînin ser ziman. Heger ku xelkê em bêjin xelkê Şingal ku zanîbûna xelkê me Êzidî ku zanîbûna ku DAIŞ wê werê wan wê bikeve ser dilê wan û em bêjin Kurd de ji wan em bêjin. Xweda li ser pêxembertiya Şamê û Sûriyeyê çi dibêje? Li ser Sûriyeyê Xweda çi got? Pêxember Yeremiya beşê 49 rêza 22 heta 25 e dibêje, Ev peyama Xwedê li ser Damaskos yanî ser Şamê ye. Neştê cîhan Hemat û Arpat dilşikestîna ji ber ku wan xeberê ne baş standine. Wan her cesaret winda kiriye, ew mîna deryayekê yanî weke behrekê qeşeng e, bahozeke bêdeng in. Xelkê Damaskosê bê çare ne û bi serê xwe reviyan. Ew jî hêla tirsê û êşê ve mîna kedê yanî mîna pîrekê lê jina ducanî ket yanî Got. Em bêjin ku ket ber halê welada xwe. Damaskos, em bêjin Şam, êdî winda dibû. Bajarê navdarê ku pir şa bû. Çi dibêjî? Dibê ev bajarê Şamê wan xelk di tirsa wê de û di hêza tirsê de bêcesaret bû wê winda bike û hê maye ji kê. Yanî me got ji kê li dema em dibînin ku li aliyê Rojava yanî ji kê li aliyê Sûriyeyê tev de ji kê hemû çik ketine îro bin badara şer de ye û şerê wê ji kê îro heta îro ji kê berdewam e. Gelek di bawer dikin ku rojek wê aştî çêdibe. Lê bawer bikin aştî qet li wir çênabe, wê xerabtir bibe û wê zêdetir be jî şer. Gelek ji we bêjin wê çawa ev tiştê hat çêbibê. Bawer bikin, îro wexta ku pêxember Yêremya got ku ev qe tirs û ew qe bê ser xelkê Şamê û eskerê wê û hemû çik şervanê wan û hemû çik wê ji tirsa wê cesaretê nikarin bistînin, wê bi tirsê bikevin û bi xofa bazdana xwe wê bi devera kevin û ev ev jî kê destpêka xerabûna Sûrî tev de ye. Îro Sûrî tev de gişta jî kê xerab bûye. Lê hê pirtûka pîroz dibêje Şam wê tev e jî xerab bê. Îşaya pêxember ji kê 17 yek ji kê dibêje ser Şamê. Ev barê Damaskos ev e. Vaya Damaskos êdî bibe bajarek lê komeke kevir ji hev ketiya. Çi dibêjî? Dibê Damaskos, bajarê Şamê, dibêjî ev bajarê Şamê wê rojekê wê were xerakirin û wêrankirin û kevirek li ser kevirekî namînê, dibê hemê wê bikevê. Belê, xwe birê min delal. Gava ku em va tişta tînin ser ziman, em dixwazin ku miletê me heme çik jî fehm bike. Ku Xwedan soza xwe bi cih tînê û ti carî soza xwe winda nake. Xwedan Îsa Mesîh li benda te jî kiye. Xwazê te jî xelas bike. Dema Nebî Nuh jî kê kesî bawer nekir. Dema Şingal jî kesî bawer nekir. Got ku du dehşê werê wan. Dema Nebî Nuh kesî bawer nekir got tofanê bê serê wan. Dema ku em vê jî kî niha tê de Îsa Mesîh dibêjî mirov wê gelek baweriya xwe neynin. Wê bêjin Mesîh me navê gelekî bi diyaneta min. Îro îslam milyarek û nîv e. Li pey Mehmed diçin ber kevirekî reş, diçin kevirê reş maç dikin. Lê xelasiya xwe ti car nabînin va erf û adetî ha. Ez karim ji yekî misilman îro bipirsim. Yanî yekî êzîdî be yan jî yekî Bûdî bê, çi şikil bê? Îro tu bimire tê bi ku diherî? Nikarî bersiva min bida. Çima ji ber ku Diyane dibê bike û bike û bike belekî rojkê Xwedê te xelas kê. Belkî Xwedê rojkê rehma xwe li te kê. Bes ev Xwedayê ku hiş te nekê û tu ji her tiştî jêr bikê û tu nizanibê tê sibê bi ku veherî, çi fêde te jê ye? Tu çima xizmetê jê re dikê? Bes Încîlê de Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibê zatime hemiçkê winda bûyî ez xelas bikim. Herin dinyayê tev de Îsa Mesîh dibêjê di me te de. Dibê herin hemi qewmiyetê dinyayê mizgîniyê bidin wan. Ez hatime xwe ji bo hemiçka qurban kiriya. Her kesê werî ez ê jiyana ebedî bidimê. Ji bo te jikê Xweda Mesîh xwîna xwe da û li benda hatina te jikiya. Xweda ji te hez dike. Xweda naxwazê ku tu winda bibî. Xwedan Mesîh nabê belkî tê xelas bibî. Dibê 100%. Dibê bi rastî bi rastî ez ji wer dibêjim. Her kesê werê ba min û ji min bawer bikê ez ê jiyana ebedî bidimê de. Dibê heger ku gunhê te ji xwînê sortir bin, ez ê ji pambû berfê spîtir bikim. Heger ku gunhê te mîna çiyakî bilind bin, ez ê ji erda rast rasttir bikim. Dibê ez gunhê te qenc hew tînim bîra xwe. Ez ê gunhê te hemûşkî bavîm paş xwe. Xwedan nabê belkî Xwedan bê werin ba min, werin ez hatima we tevde xilas bikim. Xwedan dixwazê gelo ser te maye vêca. Tu jî xwazê ku xilas bibê xohê min birê min. We daye dûv pûtperestiya ereba. Ew bi xwe serê hev dijê dikin mala hev dixera dikin. We daye pey erf û adetê ereba. Hemî jî kurd. Tevaya kurda. Ez bêjim tevaya Kurda. Çê xelkê bisilman xwe Kurd hesêb kî, Kurdê ku bisilman xwe hesêb dike, ya jî xelkê me feqîr û belangaz ê Êzîdî ê ku dana pey Şîxadê Edey bin Mizafir. Hûn hemû çik jî kê hûn şaş kirina. Ev tiştê her lêkolînê lê bikin, şiyar bibin. Çima hûn bawer nakin ku Xweda ji we hez dike? Gelo te bihîstiye ku rojekê Diyanetê de cem kîtabeke wan, pirtûkeke wan, belevokeke wan te jî bihîstiye ku Xwedê gotiye Xwedanê wan ê ku ew bêjin em zanin ku ne Xwedê ye. Seriye jî dikin her tiştî dikin dibê Xwedê gotiye. Jina çar jin sê jin nedî dibê Xwedê gotiye. Bes te rojekê bihîstiye ku Xwedanê wan gotiye Keça min kurê min ji te hez dikim. Qet nikarin bêjin Xwedê ya bo. Ji ber ku wan nikarin wî lê lê bifikirin, xelatiyekî şaştiyekî jî kê li dervayî bifikirin. Dibêjin Xwedanê me em xizmetayî bikin xulamê wî ne. Lê mixabîn hûn hatine xapandin, ev ne rast e. Xudan Îsa Mesîh dibêje, Hûn ne xulam in, hûn hevalê min in. Dixwazê hevalê Xweda bî, dixwazê xulamê pûtperesta û dîna bî. Hêvîdar im hûn va tiştê hev bifikirin û kij we jî kî amade bî Xweda li benda te ye. Berî ku Xwedan Îsa vegerî, tofanê dinyayê wê zêdetir bibin û wê xerabtir jî bibe. Ev destpêk e. Hê tevahiya tofanê xelas nebûye. Vê derbê Xwedan wê dinyayê bi agir bişewitîne. Bimîn xêr û xweşiya Xwedan Mesîh û bimînin azadiyê de. Xwedan we tevde bereket û pîroz bike bi navê Îsa Mesîh. Spas. Bi rastî ez têm ba te hemberê mala paçê te pirzînê ji te re dikim dibêje rûmet ji navê te re. Bi rastî hemberê pirzîne dibêje. Rûmet ji navê te re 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 Bi rastî. Ez dibîsim meleyketê dibêjim rûmetê qurba dipeyvim Haleluya pirzînke û stranê me jî got. Ez dibîsim dibêjim dipeyvim pirzînke. Haleluya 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 Haleluya. Gelê xwişk-birayê hezkirî gelek temaşvana. Şikir be Xwedê re bo navê mecalê, mecal da me kem ser mizgîniya Îsa kitêba pîroz bixwînin xebera pîroz şehadetiyê bidin bona xilasbûna rihê Îsên bona rehm kerema Xwedê heke wan rojê axiriyê Mizgîniya Padşatiya Esmana nava topa dinê de. tê reşandinê. Xebera Xwedê tê sêrî berî 2000 sal pêş de çaxê Îsayê Nûranî Xwedê kurê xwe şande ser vê dinê ewî bona rojê axiriyê gelek xeber da wekî wê çi bêne serê vê dinyayê rojê axiriyê rojê hatina min e duda çimku qurna yekê de Îsa ser dinê çaxê geriya mizgînî bela kir, nexweş qenc dikirin, çavê kora vedikir, gune afû dikir, cin derdixistin, mirî ji radikir. Gelek keremetê mezin dikir, gelek cimet pey diçû, gelek milet pey diçûn. Ew hate nava miletê xwe, nava cûya Urşelîmê. Nivîsara Kitêba Pîroz de kî hate nava werê xwe, ew qebûl nekirin, lê kê ew qebûl kirin hikim da wan a wekî bibine zarê Xwedê. Şikir be Xudan re. Kê qebûl dike Îsayê Nûranî, kê bihar dike wekî Îsa Kurê Xwedê ye, xilasçî ye, hatiye rihê Îsên ji gunê wan a xilas ke. Çimku Îsanê Ser vê dinê dijîn tumam milet, tumam merî gunekar in, ber Xwedê ketine bin hikmê guna yê xirab, ne ku pê xwestina xwe, binyata xwe ji Adam da gunekar in. Lema gelek dihatin pirs didane Îsa, gelek dihatin pey diçûn û kê bihar dikir, kê qebûl dikir, kê ber Îsa ta dibû. Kê gumana xwe datinî ser Ram û Keremayî, digotine kurê Dawid Ramê bike û Ram ji xwe dan distand. Em kitêba pîroz dixwînin wekî 5000 merî pey diçû xêncî zar û kulfet. Nav dengê wî bela bû wekî keremetê mezin dike û çaxê sê roja pey diçûn Tî û birçî hewcê xebera mizgîniyê bûn. Hewcê xebera devê Îsa derketî. Îsa roja sisiya şagirtê xwe re got, Heyfa min van merofa tê. Ez nikarim wana birçî verêkim. Çimku ewa sê roje hinek ji rêya dûr hatine. Gote şagirtê xwe em nan bine wana. Lê şagirtê wî nêzîk bû got, Xudan got, Em heqa nan ku bînin? 5000 merî xêncî zara xêncî kulfet pey diçe em nikarin heqa tebûn. Got, Çî we heye? Got, Çend nanê me yê ce heye, yek jî mesî hene. Şagirtê Îsa hanî hatin dan lê ewî ev yek digot, çimku dizanbû xaxa wê çi bikira. Çimku didît ew cimeta pey tê. Tî û birçî xebera devê wî derket mizgîniya wî ye. Wekî guhê wa dilê wan a Xwedê vekiribû, ram lê kiribû, ewna dibihîst ew hîmkirina Îsa, hîmkirina padşatiya esmana û Îsa nan hilda ker kir, Mesîh jî dua kir, çend li Mesîh hebûn, pênc nan hebûn û ew cimeta pey diçû timam gote şagirta 50 50 bine rûniştandinê û nan bela kirin. Çiqa bela dikirin Xwedê heqa zêde dikir. Çiqa didanê de hela hê axiriyê jî çaxê timama têr nanê xwe xwar. Gelek jî berma gotê de got top kin wekî ew nan neyê rêtinê. Cemkî Îsa xem dikir gelî xwişk bira ewî belkî timam topa dinê wekî ji wî rizqê xwe dixwaze. Îro jî gelî xwişk bira û rizqê hemû Îsên digîne şikir be Xudan re. Zaf keremet kirin em nikarin hemû îro bêjin lê lazim e gelî xwişk birayê me em xaxa mizgîniya Îsa yanî kitêba pîroz Încîlê bixwînin, qebûl kin, ene nekin, dua kin Xudan me da me re veke ew ê kerema xwe veke û xebera xwe kilîtkirî bona zarê xwe çimku gele merî gelek îsan îro dixwînin dipirsin dibê Em dixwînin tiştekî sewrax nabin. Lê Îsa bona şagirtê xwe got, Wera hatiye dayînê sirra padşatiya esmana, lê gereka ra wê pê mesela bê gotinê. Gelê xûşbira, lazim e ki em îro jî ene nekin, yanê dua kin, yanê gumana xwe dane ser Xwedan, yanê ji bixwazin ji Xwedê wekî me ra vebe. Çimku Îsa got, Kes nikarî were cem min wekî Bavê min dilê wana ber bi xwe nekişîne. Ewa kerem û rehma Îsa ye. Wekî me da vebûye, wekî Îsa Kurê Xwedê ye, wekî Îsa Xilasçî ye. Çaxê şagirtê wî. Top bûn, dorê girtin. Gotê da got çi dibêjin, cimat bona min çi dibêje ez kî me? Hineka got got pêxember e, hineka got merîkî baş e, yekî got Yohenna ye ji mirinê rabiye. Sekinî wan vegerand lê hûn çi dibêjin ez kî me? Şagirtê wî kesî nikaribû lê Petrus, Pavlos, Petrus şagirtê Îsa gotê da got tu yî xilaşiyê Kurê Xwedê xilaşiyê dinê. Tu yî Mesîhê Xwedê. Wekî Kitêbê Pîroz da pêxembera da Mûsa pêxember gotibû wekî yekê bê bîna min wî bihar kin. Kê wî bihar ke, kê qebûl ke, şermiyê namîne. Şikir be Rem kerema Xudan re. Şikir be Îsayê Nûranî re bona nûra xwe şand ew sirr me da jî vekir. Em qebûl dikin gelî xwişk birayê min wekî Xwedê êdî tune ne tenê Xwedêk heye. Merîk heye orta meriya û Xwedê da navçîtiyê dike ew Îsa bû ser dinê geriya. Ew Îsa bû wekî hij wê dinê kir Xwedê saj wê dinyayê kir kurê xwe tayê tenê da wekî her kesî ku bihar ke emrê wî heta hetayê hebe şikir be rem kerema wî re şikir be hizkirina Xwedê re eva Xwedê bê leş daye bê heq daye gelî xwişk bira kes neçoye esmên Îsa jor da bîne Xwedê xwest Kurê xwe şand. Xwedê hij me kir kurê xwe da. Kurê xwe da me. Wekî em dilê xwe bidine wî vekin ber wî. Heke em gunê xwe ber wî vekin û birêjin. Heke em kêmasiyê xwe hebandina pûçe vala bihêlin, ji pûta vegerin. Ne ku kevir kuçika bihebînin, ne ku tavê stêrka bihebînin, lê xuliqdar xweyê xwe bihebînin. Kê em xuliqandine, kê hizkirina xwe me re şandiye, kê kerem û rehm me kiriye. Îso îro jî piştî Xudan Ez dixwazim ser xebera Xwedê Lûqî, Mizgîniya Lûqê serê deha da serê xebera 25 hetanî 36 Îsa bona meselekî got. Camêrek xandîk cahilek ber bi Îsa hat gote Îsa ez ewan xebera dixwazim piştî Xudan bixûnim. Qanûnzanek rabû û Cewabê wî de got, Dersdar, ez çi bikim wekî jiyana heta hetayê bistînim? Ewî jê vegerand got, Qanûnê de çi nivîsar e, ça dixwînî? Ewî lê vegerand û got, Xudan Xwedayê xwe hez bike, bi temamiya dilê xwe, temamiya caniya xwe, temamiya qewata xwe, temamiya hişê xwe, hevalê xwe jî hişke ça hiş xwe, hevalê xwe jî weke xwe hiz bike. Şikir be Xwedê re. Qanûna Mûsa de, pêxembertî de nivîsar e. Xudan Xwedayê xwe hiz ke hemû dilê xwe, hemû xwestina xwe, hemû hişê xwe û hij hevalê xwe ke ça weke xwe. Yanê gelî xweş bira Xwedê ew hezkirin berê de gotibû pê devê pêxembera û ewî cahilî pirs da Îsa, Bona emrê heta hetayê bi jiyanê ez çi bikim? Çi dikarê Îsan bike ser vê dinê wekî bikaribê heta hetayê bijî? Em dizanin wekî timam merî merfê ser vê dinyayê dewletî bin, kesî bin, qenc bin, xirab bin, timam dimirin. Timama tesmîlî xaliyê dikin, timam ser miriyê xwe digirîn, her kes curekî miriyê xwe verê dike. Yek verê dike dike ser darebestê ça berî kal bavê me de kirine. Hinek davêjine avê Hindkastanê, hinek pê agir dişewtînin. Leke em kitêba pîroz dixwînin gelî xwişk birayê min. Eyantiyê de nivîsar e wekî rojê bê Xwedê wê ewan miriya carke din rake. Wê ji miriya rabin. Û wê ber Xwedê bisenin, cihabê bine ber mîrê xwe, ber Xudan xweyê xwe, kê ew xuliqandiye, kê erd û ezman xuliqandiye, ew xwexa Îsayê Nûranî ye, şikir be wî re. Wek pirsa hane gelî xwişk pirseke mezin e, wekî Îsa re pirsî, Ez çi bikim wekî heta hetayê bijîm? Lê ewî cahilî dixwast xwe Rast hesab kire, lê ewî xwest wekî rîspî derê. Îsa re got, Hevalê min kî ye? Ser vê pirsê em dikarin piştî Xwedê hinekî xeber li ser vê mesele çimku Îsa pê meseleyê digot wekî îsan hinekî bifikire, hinekî dişmîş be ka sirra wê meselê çi ye. Îsa pê re mesele got, Merîk ji Urşelîmê çû Rîheyê, bajarê kêleka ne dûr Yerûsalimê devê berê, berjêr diçûne wira, diçûne wira alvîra xwe dikirin. Ji Urşelîmê diçû wira û rêva kete destê qaçaxa. Wira nivîsar e ew tazî kirin, kincê wî lê stadin, şêlandin, nîvmirî havêtine erdê û çûn. Gelî xûş bira. Ev ê meselê de sirrê veşart dîsa dibêjim heye û Îsa gotê da ew ê rê de wira nivîsar e kahînek jî wê rê de dihat. Gava ewî dît bera derbas bû û çû. Îsa jî yekî lêwî lê ew lêwiyekî em bijin meriyê rîspî, meriyê sewraxt bûn, dihatine Urşelîmê xelk hîm dikirin, genc şîret dikirin, kitêba pîroz dixwandin, gele meriya re rêbertî dikirin. Gehişte ewî cî, ewî jî lê nihêrî û derbas bû çû. Paşê yekî Samaryayê hat, gava ewî dît gunê wî lê hat. Ewê Samaryê hat wira derbas bû gunê wî lê hat. Ew nêzîk bû û bizir, şerav, birînê wî xistin, pêça birînê wî danî ser kergidanê xwe hanî mêvanxanê de bona wî xem kir. Roja dinê jî du zîv dane xweyê mêvanxanê gotê de got xem bike wekî ez vegerim ez ê heqê te bidim. Pirs da wî cahirî gotê de niha texmina te. Ji wan hersêka kîjan bû hevalê Merfê ketû destê qaçaxa. Ewî jê re got, Ewê ku guneh halê wî hat. Îsa jê re got, Here tu jî Îsa bike. Em dibînin vê meselê de gelî xwişk birayê min Îsa cihaba wî xortî da, ciha wî qanûnzanî da, belkî emrê xwe de gelek qencî kiribû, gelî emrê xwe de gelek şîret dabûn û qanûnzan wira derbas bû, yê lêvî wira derbas bû, ewna kahînê de, ewan fêrisya, ewan yê kitêb xwandibûn dizaninê de, ewna dêna xwe dane wî merifî û bera derbas bûn çûn. Lê yekî Samarî wira nivîsar e gelî xwişk bira bona Îsayê Nûranî ewî bona xwe digot. Ew ji Samaryayê hat gelî xwişk birayê min wira dima. Em dizanin de kitêba pîrozekî bixwînin wê me re vebe. Hat dît ewê ketî destê qaçaxa de, ketî destê qelpa de û kutan û zêrandine, tazî kirine, şêlandine, havitine serê nîvmirî hiştine û çûne. Guneh halê wan dihat. Hilda danî ser kergdanê xwe, birînê wî qenc kirin, pêçan. Hanî hate mêvanxanê wira, xayê mêvanxanê re Di zîvdanê de got, Ez ê heqê te bidim heke ez vegerim, tenê dêna xwe bidê de wekî evî camêrî qenc be, derbas be ew birînê bê newkirinê. Pê vê meselê em dixwînin gelî xwişk bira nîşan dike hezkirina Xwedê. Îro gelek merî dibêjin em Xwedê nas in. Gelek merî diçine ber dêra, diçine ber ocaxa. Dixwazin wekî Xwedan nas kin, wekî emelê qenc bikin, yanê tiştekî xerc kin, yanê xêra bikin. Lê vira dibêje bona remê. Wekî hûn kitêba pîroz bixwin we nivîsar e kitêba pîroz me te de Xwedanê me got dilrem bin ça bavê we yê esmana dilrem e. Rema Xwedê, hezkirina Xwedê heqa mezin e gelî xwişk birayê min, wekî ji bedena xwe kurê xwe da û ewî birînê me pêçan, ewî gunê me hilda ser xwe, ewî Golgotayê bona me xûna xwe pîroz rêt, ew ji mirinê rabû û ev hînkirina xwe me re vekiriye, îro em kitêba pîroz bixwînin, gote ewî camêrî îro min re dibêje. Guhdarê re dibêje, temaşvanê me re dibêje, here tu jî isa bike. Xwedê tayê ketiyan e. Em dizanê îsan gelekî dilê îsên girêdaye gelek tiştê vê dinyayê de. Lê xweyê ketiya Xwedê ye. Bavê ji nebiya û kesîba Xwedê ye. Nivîsara Kitêba Pîroz re qenciyê dikî, pêşiya xwe boriyê nexe. Nanê xwe bavêje avê wê rojkî bê pêşiya te. Gelî xwişk birayê hizkirî. Em evê kitêbê de gelek şîretê qenc dikarin bistînin ji Xwedanê me ça kir. Û ew me re bûye rê û derî. Ew e emir û jiyan. Xebera wî ye rastî û rê emir. Em ji xebera wî distînin. Em ji rehê wî têne dagirtinê wekî em bijîn ne ku ça em dixwazin. Ça hînkirina Mizgîniya Îsa dibêje. Ça rema Xwedê me de vekiriye bona jiyana emrê heta hetayî. Îsa gote şagirtê xwe, Kê pey min were, wê wira be kî derê ez im. Gelî xwişk-birayê min e hezkirî, wekî em Kitêba Pîroz dixwînin, pey hînkirina xwe Îsa, pey keremetê ku dikir, wekî heqa ber dida sekinandinê. Mecalê qenc dikir Îsan dihatin, davêtin nexweşê xwe ber nigê Îsa, dikirine hewargazî Îsa, were remê kurê Dawid, lawê me nexweş e, zara min mal de germê de hildaye. Lê Îsa diguherin bîna bihariya we re bi. Ew keremet temam kirin. Ew mecalê qenc ser vê dinyayê gelek cimet pey diçû. Ew cimeta ku pey çû. Ew cimeta wekî nanê wî xwar. Ew cimeta wekî îro tawa ku Xwedê xuliqandiye. Hewa ku Xwedê daye em dijîn. Ew Xweda girtin xaç kirin û darmixê we kuştin. Gelî xwişk bira Hanîne sêrî xebera pîroz, xebera pêxembera ku pêş de hatibû gotibû, gotina wî bona mirina Îsa, bona rabûna ji mirinê, lê çaxê danîne tirbê de gelî xwişk birayê min, paş roja sisiya Îsa ji mirinê rabû û xanîşa şagirtê xwe kir. Gelek sirrê padşatiya esmana şagirtê xwe re vekir. Ewna 40 rojî tev nan xwarin. Ewna destê xwe didane Îsa. Ewna gelek mecalê qenc dîtin û soz da wana, Go Urşelîmê dernekevin. Ez ê qewatê bi me hûn ê bine şadêyan. Çimku Îsa ser vê dinya çaxê geriya, şagirtê xwe îro jî me bêguman nehiştiye. Go hûn ku xirab in tiştê qenc dikarin bine zarê xwe, lê çiqa bavê we yê ezman a, wekî wê rihê xwe yê pîroz bide we. Serê yanzda de em dîsa dixwînin, Lûqa da nivîsar e gelî xwişk birayê min. Û şagirtê Îsa qebûl kirin. Dîtin ji mirinê rabû Îsa. Ewna şabûneke mezin kete nav rihê wan de. Ewna bihar kir wekî mirin hatiye hewlkirinê. Ewna qebûl kir wekî ne ku te Îsa tenê merî bû, lê ew binyata xwe da Xudan xweyê me bû. Û Tomas wekî bihar nedikir, ber ta bû got xweyê min, Xudanê min. Çimku dît Û Îsa wî ra got, Gote ez dîtim bihar kirim, xazil wan ra kê nabîne bihar dike. Îro me nedîtiye gelî xwişk bira, lê Îsa got kê xebera min qebûl dike, min qebûl dike. Bira Xudan qewatê û mecalê rem kerema xwe me jî bike, miletê me bike, heke em qebûl kin mizgîniya Îsa, bihar kin rabûna miriya. Hezkirina Xwedê, weke ew hezkirin me de jî hebe. Ew rehm kerema Îsa ser wê deynekirî, heke em navê xwe înkar kin. Her roj xaçê xwe hildin, pey wî herin, ewî soz daye me. Gelî xwişk birayê me, stexula merî dikarê bixapîne direwa bike, lê Xwedanê me direwa nake. Ev mecalê ku îro ser topa dinê têne xuyanê ber çavê me em dibihînin, dibihîn, Tê nivîsare dîsa kitêba pîroz de wekî erdhejê hebin, wekî miletê rabine ber hev, şerê çêbin, wekî nexweşiyê hebin îro em dibînin wekî însan çiqa dilerize ber xof û mecalê vê dinê têne ser vê dinê. Topa dinê bîna Diheje gelî xwişk birayê me. Nivîsara kitê pêxembertiya de wekî topa dinê bîna merivkî serxweş e. Wîna merikî wekî îçke xwariye û nikarî ser piya xwe bisene, wê gulor be bikeve. Zûtirê ev topa dinê jî wê hinda be. Wê pê agir bê şewitandinê ji wê agirî Îsa em xilas kirine. Ji wî agirê dojê rehm kerema xwe me kiriye. Heke em xebera wî qebûl kin şikir be Xudan re. Ez gelî xwişk bira teva guhdarê wekî dibihîn îro xebera Xwedê yanê dixûnin yanê evan xebera xwe xwe hûn dikarin hildin û bixûnin. Lawaya Xwedê kin. Lawaya Îsa kin. Bona rehm û kerema xwe me da veke. Ka em çima ser vê dinê dijîn gelê xwişk bira? Gelo em hatine 60 salî, 70 salî, 80 salî bijîn, bixwin, vexwin û herin heta hetayê hinda bin? Qalbê me gelê xwişk bira me bedena Îsên dimire ji xaliyê bûye lê rihê me xayî xwedanê me dibe cem xwe mîleketê xwe dişîne û me da vedike wekî zûtirê hatina wî nêzîk e îro mecal heye wekî em bifikirin çima ser vê dinê dijîm gelî xwişk birayê min ku da ez ku ez ê bijîm paşî mirinê çimku em dizanin bihar dikin wekî mirin kes nikarê alt ke tenê Îsa mirin alt kiriye lema ez dixwazim teva we tevî xwişk û birayê xwe ev mizgîna ku rojê axiriyê Xwedê me rem me kiriye em dua kin. Bihariyê dua kin, bêjne Bavê xwe yê esmana, bêjne Xuliqdarê me xwe yê me, bona bêjne wî kê em xuliqandine, kê dinya xuliqandiye, erd û ezman xuliqandiye, ne ku gelî xwişk bira be kevir kuçika, ne ku be şêx pîra, ne ku be qanûnzana meriya, ne ku be Îsanê ser vê dinyayê li ber Xudan Xwedayê xwe ta bin. Şêx pîrê me jî, miletê me jî hewcê kerema Îsa ye, rema Xwedê ye. Ewna jî îro em dibihîn wekî şêxanî jî tobe dike, pîr jî tobe dikin, Îsa qebûl dikin. Birayê me îro hene wekî mizgîniya Îsa danasîn dikin şikir be rem kerema Xwedê. Ewî tu ferqî nekire nava mileta mala wî ava be. Em dua kin gelî xwişk bira bona wan rojê axiriyê ke mizgîniya Îsa, rihê Îsa, kerema Xudan xweyê me, ew ê sirrê me de veke bona xilasbûna rihê me, bona malê xwe, bona zarê ku xwe, bona hemû mileta wekî ser vê dinê dijîn. Şikir be Xudan re bona vê mecalê jî gelî xwişk bira em ê dua kin. Padşayê erd û esman Îsayê Nûranî. Ez te razî me bona vê mecalê, bona vê rehm kerema te, bona van deqê te da min wekî şehadetiya te bidin, wekî kitêba te pîroz, anegorî xebera te, emrê te yî pîroz. Çiqa me karî got Xudan xayê min, lê em bihar in, wekî xayê wê xeberê tu yî, wekî ew xeber emr û rih e, wekî ew xebera bigihînî dilê her nefsî, wekî dibî, bira tu kes hinda nebe, bira tu kes Wekî dengê te dibî û qebûl dike, qewat bigire, pesnê te bide, şabûna te bistîne, pêşkêşa nûra xwe, nûra te bistîne. Şikir be navê te. Ez rica dikim bona wan îsanê wekî nexweş in, wekî îro gumana xwe datine ser te, bide ber bexşa cefayê xwe. Were Ramê, miletê me ji wan rojê axiriya mala te ava be em razî ne, em razî ne tu yî gumana me, Bava Kuer, Rehê Pîroz, Aleluya. Amîn. Sibe ron bû, ro bilind bû. Rûspî û serek tov bûn. Şêwir dikirin, nemamtî kirin, çawa ku Îsa bigirin. Negrîn dayikno, negrîn xwişkno, hêsira hûn nebarînin, va ez diçim Orşelîmê bibim qurban sabatinê. Çiqas bêxof in, çiqas bêtirs in, xwîna bêsûc dirêjînin, zilmê dikin û şa dibin, qetilê ser xwe datînin. Zilmê dikin û şa dibin, qesa wê jî nakişînin. Negrîn hevalno, negrîn xwişkno, ez diçim bibim qurban ku xilas kim we ji kul û derda, we xilas kim ji xezebê ku wê bê serê vê dinyayê. Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda Nema ez kanim bêjim li dinyê Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda Nema ez kanim bêjim li dinyê Gunehêm pir bû ez westiyabûm Barê min giran bû ey Xuda Gunehêm pir bû ez westiyabûm Barê min giran bû ey Xuda. Zindana tariyê de ez dijîm Dema ez dibînim ronahî Zindana tariyê de ez dijîm Nema ez dibînim ronahî Çavê min veke min sax bike Nazad bike ey Xuda Çavê min veke min sax bike Nazad bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiya Ez têm ba te ey Xuda Te got werin ba min hemî westiya Ez têm ba te ey Xuda. Barê min rake, min qenc bike, paqij bike ey Xuda. Barê min rake, min qenc bike, paqij bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiyayî û bargiran vehesî li ba min e. Em tên ba te ey Xudan, em tên ba te ey Xudan. Şikir Xwedê re. Bi navê Xwedanê ser mubarek û pîroz be. Em razî bûn ji bîr te Xwedê xwe. Bona rema wî, bona hemû qencî wî, bona marîfeta wî wekî ewî me re kiriye. Bona ew cefê Îsa, bona niqilkê xûna Îsa ya pîroz em gerî timê ji Xwedayê xwe re Îsa razî bin. Şikir be navê wî re. Ez dixwazim ji xebera Xwedê rêzekê bixwînim karê şandiya Serê çara rêza 12 a nivîsar e. Divê bi kesekî mayîn xilasbûn tune. Çimkî bin perê ezmên de navekî din meriva re nehatiye dayînê ku em bikaribin bi wî xilas bin. Şikir be navê Îsa re. Divê bi kesekî mayîn xilasbûn tune. Bende îro gele tişt digere, gele tişt pey gele tişt dikeve, rê dirba digere lê nizane wekî pê kesekî mayîn xilas bûn tune. Bende îro emir dixwaze, dixwaze bijî, bar nake, bende îro ser dinê bar nake wekî yê bimire, mirina wî heye, bar nake. Lê bende xebera Xwedê dibêje em zanin ki jî çawa kal bavêd me hatine vê dinê çûne, isa jî em mêvan in ser vê dinê. Em firarî ne, em wedelû ne ser vê dinê, em ê rokê vê dinê bêlin herin. Lê çi dibêje xebera Xwedê, Mizginî, Încîl çi dibêje? Divê bi kesekî mayîn xelasbûn tune. Divê bin perê ezmên de navekî din meriva re nehatiye dayînê ku em bikaribin bi wî xelas bin. Navekî din nehatiye dayînê pêştirî navekî ew navê Îsa Mesîh ye xweşbirano. Şikir be Xwedê re cimeta Xwedê ez kirî wekî Xwedê ev rem me re kir. Xwedê kurê xwe Îsa şande ser dinê bona me. Xwedê ev kerem me re kir, ev qencî kir, bêheq, bêheq Xwedê giş kir, bêheq. Kerema Xwedê ew e wekî Xwedê bêheq dide me. Pêşkêş kiriye jiyîn, emrê heta hetayê wekî tevî Îsa em bijîn. Xazil wî merivî yê ku van xeberê Încîlê, xeberê mizgîniyê bihar dike. Rêzeke din Încîlê de nivîsar e, divê gelek xwedan ser dinê hene. Korintî serê 80. Rêza şeşa de aha nivîsar e, divê Heger bi navê din jî Xwedê hebin, yan li erdê yan li ezmana çawa bêhesab, bêhesab Xwedê û bêhesab Xwedan hene jî ser dinê hene jî divê lê bona me tenê Xwedê keye ba afrandarê her tiştî em jî bona wî hene. Û tenê Xwedanek heye, Îsa Mesîh, bi kîjanî her tişt xweleqîne û bi saya wî em hene. Bi saya wî em hene, şikir be navê Îsa re, bi saya wî em îro hene. Divê gelek Xwedan, gelek Xwedê û gelek Xwedan hene ser dinê, lê bona me Xwedêk heye, Efrandarê erd û ezmên û Xwedanek heye, Îsa Mesîh, ku bi wî em hene. Navê Îsa bila bimbarek û pîroz be. Îro bona me ew nav tenê Îsa Mesîh e, wekî me bar kiriye, wekî me qebûl kiriye. Xazil wî bendeyî, wî însanî yê ku van xebera bar dike, qebûl dike, van xebera xwayî dike. Eyantê de nivîsar e, Xazilî merî yê dixûne, yê dibê û yê diqedîne. Ew xazilî ye, yê ku diqedîne. Yê tê de dijî, yê bi ro bi ro dixwaze bibe mîna Îsa. Şikir be navê Îsa re. Îsa, hezkirina Îsa hindawa her merivekî de ye, hindawa her yekî de ye. Lê her ke pende îro em dinêrin dinya, her merivek ew ê hezkirinê venagerîne. Lê xazilî merivî yê ku ew ê hezkirinê vegerîne. Ew jî Xwedanê xwe hez bike. Çawa Xwedanê me em hez kirin, çawa caniya xwe bona me kire qurban, emrê xwe da bona me, wekî em heta hetayê bijîn. Şikir be navê Îsa re xwişkbiran û cimata Xwedê. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Em ê dua bikin û çi xemê me hene, Xwedê Ew hemû xemê me Îsa Mesîh hildane ser xwe. Ew Xwedê me Xwedekî zor û qewat e, wekî ew xemê me hildide ser xwe. Nema Petrûsa nivîsare, Vê hemû xemê xwe bavêjine ser min, ez bona we xem dikim. Qewata meriv ne tiştek e, lê Xwedê me qewat û zor e, wekî wan xemê me hildide ser xwe. Wekî em bi bawerî ewan xemê xwe çi dilê me de hene, em didine destê Îsa, Îsa haş wan hemû tiştî heye û dibê û divîne û zane û zane ca wan xemê me kîngê bide, ca wan xemê me çawa bide, çawa ku me re lazim e, çawa ku me re qenc e. Ew zane çawa me re qenc e. Ew zane kîngê bike, çi cureyî bike. Ew hemû tiştî zane, çimkî ew şêr û dilê me zane, çimkî ew fikrê me zane, çimkî ew hemû tiştî zane. Şikir be navê Îsa re em dua bikin, wan xema jî bine destê Îsa, navê Îsa Xudanê xwe jî rûmet kin. Amîn. Dua bikin. Şikir be te re Xudanê erd û ezmên, xayê me yî şîrin Îsa Mesîh, em ber te ne, em zaf razî ne. Xudan, bona rema te, Bona van mecala wekî dîsa didî me em top dibin Xudan. Wekî em bi yektî Xudan, bi tivaq pesnê te bidin, te bihebînin, şikiriyê û pesnê navê te bidin Xudan. Şikir te re wekî Xudanekî mîna te ya Xwedê me. Şikir te re Xudan îsa wekî em îro te nas dikin, wekî tu yî xayiyê me. Ev rema te ya Xudan. Ev gaziya te ya Xudan, wekî te gazî me kiriye, wekî te em ronayî kirine, wekî te çavê rihê me vekir, wekî em îro ne ne pê çavê qal binêrin, lê bi çavê rihe bibînin Xudanê min î şîrin. Eva kerema te ye, merîfeta te ye. Xudan em zaf razî ne ji te. Em şikiriyê didine navê te, Xudano tu hêjayî şikiriyê û pesnayî. Tu xwey hukum î, hemû hukum te re hatiye dayînê Xudan şikir be navê te re. Xudan dua cimatê bike, dua her xwişk û birakî bike, dua civîna xwe bike Xudanê min î şîrin. Ev civîn ku te pê xûna xwe kiriye, te pê xûna xwe astandiye Xudan. Her xwişk û birak, her yek Xudan ew qîmetê xûna te ye. Şikir be navê te re Xudanê me î şîrin Îsa. Xayê me yê şîrin Îsa Mesîh em zaf razî ne ji te Xudan. Şikir be navê te re bona rema te Xudan. Em pesnê te didin Xudan. Tu hebandina me yî Xudan. Tu Xudan, tu Xwedê me yî, tu xayê me yî, tu piştovanê me yî. Şikir be te re. Tu herî qewatî, kareyî û zorî şikir be te re Xudanê min ê şîrin. Tu Xudanê erd û ezmên î Xudan şikir be navê te re. Dawa me bike Xudan, dawa cimata xwe bike Xudan, dawa civînê bike Xudan, dawa her xwişk û birakî bike Xudanê min î şîrin. Di hewara her yekî te here Xwedê min î şîrin Îsa. Em zaf razî ne ji te Xudan, bo navê rema te, hezkirina te, şîrînaya te wekî te hindava her zareke xwe de didî nîşan. Xudan û em bi dilî nabin ser wê hezkirin û şîrînaya te Xudan, hindava her merivekî de Xudan ku gazî navê te dike Xudan, ku hewara xwe te tîne, ku gumana xwe daye ser te Xudanê min î şîrin Îsa. Dawa her yekî bike Xwedan wisa jî em tîne nava destê te her xemê me Xwedan xemê xwişk û bira giraniya ser dilê her kesî tu zanî Xwedan ku ber te vala dike Xwedan tu zanî tu haş hey Xwedanê min î şîrin çimkî te got xemê xwe bidine bavêjine ser min ez xem dikim bona we Xwedan. Em xemê xwe tînin nava destê te, em davêjine ser te Xudan. Em te we eyan dikin Xudan, te rixayê rema dewlemendî Xudan, wekî alî her yekî bikî Xudanê min ê şîrin. Wan bûn bîr bîne Xudan, wan xûşkê me ku nexweş in jî Xudan, hewara wan xûşka te here Xudanê min ê şîrin. Di dilê wan keve Xudan, se ji bo hemû nexweşa nexweşa Xudanê min ê şîrin. Xudan lê berî her tiştî, tu qewat ke bihariya wan Xudan, wekî ew nav bihariyê de bişidin. Bihariyê de gumana wan bi ser te be bi bawerî Xudanê min ê şîrin Îsa. Rebbê min ê şîrin Îsa, şikir be te re, razî bûn te re Xudan. Bira navê te yî pîroz rûmet be, bimbarek be. Şikirî, razîbûn, qedir, hirmet, rûmet navê te re. Zav razî ne em Xudan, şikir te re heta hetayê şikirî. Bav ku rêyê pîroz re. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, bira emrê te be, çawa li ezmana, wisa jî ser erdê. Nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynê me, ça em dibaxşînin deyndarê dixwe. Me nebe ser cêribandinê, me ji yê xirab xelas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Xudan Mesîh ez winda bîme nava kûçala ez ketîme ti kes nikare destê min bigire min xilas ke. Xudan Mesîh ez winda bîme nava kûçala ez ketîme Ti kes nikare destê min bigire min xilas ke. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke. Tu yî babê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh Destê min bigre û min xilas ke Tu yî bavê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ne şev û ne roj xewa min nayê Ez birîndar im derdê min kîr e Min kes nema li ser dinê alîkarî bike. Ne şev û ne roj xewa min nayê Ez birîndar im derdê min kîr e Bi kes nema li ser dinê alîkarî bike. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh Destê min bigire û min xilas ke Tu yî bavê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh Destê min bigire û min xilas ke Tu yî bavê min, tu yî Xwedayê min yê li ezmana. Û lawê min netirse ez bo xatira te hatime li ser dinê. Min dît dengik hat ji esmana digo lawê min netirse ez bo xatira te hatime ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke tu yî bavê min tu yî Xwedayê min yê li esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke tu yî bavê min tu yî Xwedayê min yê li esmana. Ez jî hatîme te xilas kim ji destiyê xirab te azad kim bi xûna xwe bi xaça xwe ez te xilas kim. Ez hatîme te xilas kim ji destiyê xirab te azad kim bi xûna xwe bi xaça xwe ez te xilas kim. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke tu yî bavê min tu yî Xwedayê min yê li esmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh destê min bigire û min xilas ke tu yî bavê min tu yî Xwedayê min yê li esmana.